Heta nûke me li parêzgeha Dihukê 135 nexweş hatine tomarkirin an hatine destnîşankirin. 88 nexweş hatine çareserkirin, spasî vebû nûjdar û tîmên saxlemiyê ew ê çavdêriya nexweş hat kirîn û dirûstî serederî gel kirî û heta nûke xweşbextane hîç haletê mirinê nebûye li parêzgeha Dihukê. Jimara pişkinînên heta evro hatine kirin 23,958 pişkinîn bûne seranserî parêzgeha Dihukê we li hemî ciha qeza li xalên sinûrî hatine encamdan. Ew kesên hatine kerentînkirin parêzgeha Dihukê ku zêdetir 24 ciha têne kerentînkirin. Jimara kesên heta evro hatine kerentînkirin 7557 kes bûne. Ew ê evroke heta evro di kerentînê de 718 kes bûne. An ku jimara hera zor ya xelkê hatiye kerentînkirin seranserî Herêma Kurdistanê li parêzgeha Dihukê bûye û ew kerentînkirina xelkî ya berdewam e.